Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewşûbîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî Rêzdar Cihana. Mijara xeleka bernameya me îro li ser dîmenê Sûriyê piştî 14 salan ji milmilaneyê. Di çarçoveya vê xelekê de û li bin sîwana vê vê serravê em ê mêvan xwe re gerkişe bikin ji xwe li ser gelek alûgur û tewiran em ê biaxivin. Ji xwe mêvanê min jî mamosta Kurdiyar Dirêî lîkolîdar mamosta gelekî dilxweş im beşdariya te di vê xelekê de. Belê em jî kêfxweş mêvanê wan. Her wisa mamosta Kawa Fatmê parêzer. Mamosta gelek spas ji bo beşdariya te di vê xelekê. Spas ji bo we jî. Mamosta Kurdiyar destpêkê dijbata. Yani weke tu bêjî ji xwe her kes dizane ku rewşa Sûriyê bê 14 sala û ket sala 15 de derbas kir. Piştî herreftina rejîma Be'es a Beşar el-Esed ku derdora 50 salî berdewam kir li ser stûyê gelê Sûriyê û ji xwe bi rêbazna desthilatdariya tundrî li ser gelê Sûriyê û em dizanin bê çawa rêkberî bê çawa çêbû û her wisa jî rola Kurdan di herêmê de û avakirina rêveberiya xweser. Lê destpêkê de em dixwazin wisa ew tela, ew tebîhet, ew ew guherîn, çi guherîn ket ket em dibêjin desthilata Sûrî, rêkberiya Sûrî, ji xwe rêkberiya Sûrî bû desthilat li Şamê çi guherîn ketiye de. Ji aliyê em bibêjin bêhtir ji aliyê siyasî ve. Bi taybet jî bariya wan ser pêkhate û kêmnetew ên Sûrî. Belê dubare silav û rêz ji we re û em kêfxweş in îro em beşdar in di bernameya we de. Bi rastî ji bo em nas bikin ka çi guhertin di siyasetê li Sûriyê çi hatiye kirin divê em vegerin ka sîstema berê çi bû û ya ana çi bi xwe re aniye. Em dizanin zêdeyî 60 salî weke hukmê Be'es li ser Sûriyê hate meşandin û her wiha jî em karin bê hukmekî diktatorî ferdî yanî bav teslîmî law dike law teslîmî lawê xwe dike bi vî rengî hat meşandin. Di nava vê sîstemê de tiştê weke taybetmendiyê wê çi hebûn? Hin di aliyê neteweyî de weke qewmî, nijadperestî dihate meşandin lê kesê beşdar bûn di nava vê hikûmetê de ne tenê pêkhateya elewî bûn. Li ser navê pêkhateya elewî hukm dikir lê li dora xwe hemû nijadperest kom dikirin weke nijadperestên ereb di nava Sûriyê de. Her wiha jî kesayetên elewî tê de bûn, durzî tê de bûn, sunî tê de bûn. Lê tiştê ku ew kom dikirin ji bo xizmeta weke dewleta Sûriyê û sîstema heyî, nîzama heyî. Li hember vê nîzamê çi miletê Sûriyê weke Kurd, mafê pêkhateyan be an jî kesê dijberî vê rejîmê be ew dihatin hedefgirtin, diketin zindana de û li wan jî weke eşkenceyê mezin dihatin kirin. Yani em karin bêjin sîstemeke fikrê neteweyî qewmî dihate meşandin. Li hember vê sîstema hanê em dizanin ji 2011 de meşên li Sûriyê derketin weke meha Adarê de di bin navê guhertinê de, biratiya gelan de, di bin navê wekheviyê de miletê Sûriyê tev de derketin kolana. Ne tenê li Der'a derketin, wedî li Der'a derketin piştî wê li bajarên Kurda bi giştî jî serhildan çêbûn. Ji ber di serî de bi rastî kesê li dijî vê sîstemê hatin rawestandin miletê Kurd bû. Ji 2004 de tê bîra hemû guhdarên we temaşevanan jî yê ku dîwarê tirsê şikenandin gelê Kurd bû. 2004 de 12 Adarê de gelê Kurd ev dîwar şikenandin. Di wir de hêviyek li ba gelê Sûriyê çêbû him jî li ba wan tevgerê veşartî bi taybet weke tevgerên Ixwan el Mislimîn ku di salên heşteyî de derbeyên giran xwaribûn. Dema Sûriye 2011 de di bin navê Bihara Ereba de dest pê kirin, me dît bê rengê muxalefetê çawa derket. Ew miletê derketin kolana ji bo bi aştiyane rejîma Sûriye bixînin wergeriya daliyê leşgerî de grûpên çekdar derketin. Di vir de em dizanin dema grûpê çekdar jî derdikevin aliyên navdewletî derbas dibin, aliyên herêmî derbas dibin. Ew muxalefeta hanê di projeya wan de Sûriyeke nû tune bû. Sûriyeke demokratîk wekhevî tune bû. Me dît tev de jî Tirkiye weke Tirkiye bêtir destê xwe da vê muxalefetê. Dema ketin bin himbêza Tirkiye de armancê şoreşê tev de hat guhertin. Wergeriya nijadperestî, wergeriya mezhebî bi taybet weke mezheba sunnî avakirina dewleteke îslamî di deverê de. Çima ev tiştaya hatin kirin? Bi rastî ji nerîna min de dîsa planeke navdewletî ye ji bo herêma Rojhilata Navîn ji hev bixin, Sûriye ji hev bixin. 14 salan ji Sûriye diyar bû kes alternatîfê Beşar el Esed tune ye. Lê gelo bi rastî tune ye? Gava bixwestana hêzên demokratîk hene. Taybet weke Kurd, Bakur Rojhilatê Sûriyê hêzên demokratîk hebûn lê wan nedixwest muxalefeta resen derkeve. Di dema hilweşîna El Esed de, di meha 12 2024 de kesê ku rejîma Esed xist ne HTŞ'ê bû, yani wek dibêje Heyet Tehrîr Şam bû, dîsa jî planên Brîtanya, Amerîka, Fransa, Îsraîlê bûn. HTŞ anîn ser Şamê, çi gavên guhertinê siyasî hatin kirin. Bi rastî li şûna Beşar El Esed, Colanî bû Ehmed Şera. Li şûna ku ew kesên weke bazirgan û bazirganî ser xwîna gelan û aliyê neteweperestiyê dimeşandin, kesên Sunnî û mezheba Sunnî hatin li ser serdestiyê de metirsiya wê ji rejîma Esed bêtir hate li ser pêkhateyan. Ji ber dîsa jî me got dema Esed hedef girtina pêkhateya dikir kesên muxalifê xwe. Evana di projeya wan de tunekirina kêmnetewan e, tunekirina pêkhateya de ne. Ji ber wilo gavên siyasî yê avêtin ji destpêkê de gavên ji rêzê bûn. Yanî gav nî ku weke bêje serdemê ew derbas kirine. Mînaka wê kongra serkeftinê weke Beşar el Esed dîsa Ehmed Şera bû serok. Civîna a danûstendinê a neteweyê dema dan meşandin dîsa jî wek Beşar el Esed Ehmed Şera derket û alîgirê wî. Kongrê goçî jî. Daxuyaniya a destûrî ew jî. Mamoste enha bibêjin ev rêkberiya hanê xwe digiravî berê rikberî bû berê wek Ji xwe di aliyê siyasî de projeyek wan jî hebû lê xuya ew projeya siyasî li ber pêlanê artêşê yan bibêjin leşkerî ew çekdariyê têk çû. Wextê wek em zanin ku Ahmed Şera piştî hat hemû wek ew wek dibêjî pergala siyasî ew wek îtîlafê wan hemû hatin ji nav birin yanî wek dibêjî a hatin wek dibêjî xirab bû yanî hat hilweşandin. Lê tişta ku mirov wisa bêhtir ramanên tê de raman dibê û mirov dibêjî dibê carna mirov dikê wê asta matmayiyê. Wek ana ta ta kerem kir te got jî wek tevî hebûn hêzên demokratîk hêzên ku aliyê zanistiyê û lîberalî mesela lê wa tenê heteşê bijart hilbijart ku derbasî desthilata Sûriyê bike. Gelo ev ev welatên hewirdor ev welatên bandor di rewşa Sûriyê de wisa naramin ku gerek projeyek siyasî ji bo Sûriyê hebe. Ew dizanin ku bê bê projeyek siyasî aramî li Sûriyê çinebe. Belê. Yan tenê jî wek pîlanek heye ku bi ser keve û paşê projeyek siyasî were meydanê wek em bêjin bikeve qada danûstandina da û nav hemû aliyên aliyên Sûrî. Belê. Bi rastî ji bo heke çareseriyeke siyasî ji bo Sûriyê dîtibana ji salên yekem salê a 2011 û 12 û 13 de wê çareserî dîtibana. Lê di siyaseta dewletên navdewletî de çi heye ji bo herêmê bi taybet weke projeya Rojhilata Navîn ya mezin an jî ya nû goteye avakirin. Yek xalê sereke ew xistina van rejîmên berê ne. Me dît çawa Seddam Husên hat xistin, çawa Qezzafî ket, çawa li Misir ket. Ya duyemê jî derbaskirina tevgerên tundraw di deverê de. Got li ser wan jî dewletên navneteweyî derbasî axê bibin. Em Sûriyê mînak digirin. HTŞ em zanin paşxaneya wê DAIŞ e, paşxaneya wê Qaîde ye. Ji Qaîde derbasî DAIŞê bûye, ji DAIŞ derbasî Heyet Tehrîr Şam bûye. Îro weke hevkirina navbera Ixwan el Mislimîn û cîhadistan de li Sûriyê hatiye avakirin bi piştgiriya Tirkiye û hin hêzên navdewletî jî me behsa Brîtanya kir. Siyaseta naver a deverê bi rastî jî weke Brîtanya datî nexşeya wê Amerîka pêk tîne. Ji bo ku dîtina a siyasî me got muxalefet demokratîk hebû. Plan plan Brîtanya istixbaratê Brîtanya belê. Plan çi ye di deverê de bi rastî? Plan ew e ku dewletên ê wek dibêje erkdar ava bikin. Yanî dewletên wezîfî ava bikin di deverê de. Ehmed Şerh ne bi hêza xwe ketiye Şamê de. Hatiye amadekirin û ji xwe weke James Jeffrey jî anî ziman çawa hatiye perwerdekirin. Muxalefetek dijî hebû weke Artêşa Neteweyî got bi nav dikin û hikûmeta demekî hatibû avakirin lê tev de jî di bin sîwana Tirkiyê de bû. Eger ketibe Şamê de Sûriye bû girêdayî Tirkiyê. Ji ber wilo ev dewletana hêza herî kêm jî weke Ehmed El-Şera derbasî Şamê kirin. Hûn bala xwe bidinê gavên ku hatine avêtin çima dixwazin dewletek ji hevketî ava bibe û ew alternatîfê demokratîk tune be. Çawa Ehmed El-Şera derbasî Şamê bû berê xwe da pêkhateya Elewî. Berê xwe dûr da pêkhateya Durzî. Eger destpêkê de berê xwe dabana Kurda, wanê dîtiba Sûriyê hemû pêkhateyê xwe wê li kêleka Ehmed Şer'ê re westiyabana ji ber zihniyeta neteweyî. Lê berî wî dan Elewiya, dûrê berî dan Durziya ji bo ku têkeve wê sûretê de pêkhateyê Sûriyê nikarin bi hev re jiyan bikin, pêwist e Sûriye ji hev bikeve. Baş. Ji xwe mamoste Kurdiyar bi rastî. Wisa bi şêwazekî puxte rewşa Sûriyê hebû ji me re wisa şirove kir. Mamoste Kawa wek cihwariya em bêjin rêveberiya xweser di nexşeya hêza Sûriyeyê de îro çawa ye? Li ber vê gijgijiyê û milmilaneya ku çê dibe û û tiştê ku ana mamoste jî got tevî nake ku qirkirin çêbû û gelek zehmetî çêbûn di aliyê avakirina projeyek siyasî de. Rast e em nerînê hevalê xwe em tevlê dibin li ser rewşa Sûrî û guhertinên Sûrî çêbûn van 14 salê dawî tev rast in. Ji bo cihê rêveberiya xweser di vê nexşeya nû de rastî destpêka şoreşa Sûrî de yanî sê alî hebûn. Sê alî hebûn. Gel rabû serhildanê bi şoreşa bi tevayî gelê Sûrî bi hemû pêkhatiye xwe û rengê xwe û çandê xwe tevlê bûn. Ji ber ku rejîma Baas û a Esed dijminê her kesî bû hundirê Sûrî de. Her kes cihê xwe di şoreşê de digirt û armancên wê pîroz hebûn. Piştî hêzên tundrew û cîhadlîst û alî diyaneta Sinnî de, Taîfî de dest danîn ser hêza şoreşê û dewletên wek Tirkî, Qeter û Siûdiyê alîkariya wan kirin. Êdî hember vê rewşa milmilane û şerê çekdarî orta rejîmê û muxalefetê de baskê siya riya siya jî hat hilbijartin. Ew riya ku îro rêveberiya xweser a demokratîk 13 sal e ew rê ye, ew rêbaz e. Hat îsbatkirin piştî derbasbûna îrade û qewetên li pişt van hêza, ê li pişt rejîma Sûrî û ê li pişt hêzê muxalefetê ku ev her du proje, her du alî rejîm û rikeberiya çekdarî proja rast rast û saxlem û fêda gelê Sûrî ê dûmdirêj û ê gel tê de hebe her du aliya tê tine bû. Piştî 14 sala îsbat bû yek tine bû, rejîm tine bû û ew jî emrê wê dirêj bû deh salê dawî ji ber lihevkirina dewletên zûlhêz tine bû. Vê demê dawî di piştî şerê Ukrayna û şerê wan û Rûsa êdî zerf dest pê kir ku proja guhertina Rojhilata Navîn ji bi şiklekî praktîkî ji heftê Oktobera Xeza ku Hemas bi alîkariya û piştgiriya Îranê êrîşî Îsraîl û Xeza û Îsraîl miletê Îsraîl û artêşa Îsraîl kir ji wir dest pê kir. Heya salekê, sal û nîvekê û şerê Ukrayna û Rûsya dewam dike hişt ku hemû hêzê ku pişt vê rejîmê hilweşin û kevirê dora rejîma Be'es û a a Esed hilweşiyan êdî bi hesanî wê rejîm bikeve. Û şerê Rûsa Ukraynayê jî heye di vir de Rûs tenazul kirin û Îran ma xwe biparêze û Tirkî wilo wek rewşek jê hat siyaseta Tirkî derve serxweş bû. Ket rewşeke psîkolojî û siyasî navdewletî wê ew ê Rojhilata Navîn bibe bibe otorît wê bibe qeweta hêz û valabûna şîna Îranê, şîna Şîa di Rojhilata Navîn de wê Tirkî dagire. Bi van hevalbendên xwe û bi malê Xelîc û Qeter û Siûdiye. Ev Sûrî jî perçak ji vê siyaseta a Osmaniyan e, a dewleta Tirkî ku Îran zîîf dibe, Tirk xurt dibe. Tirk zîîf dibe, Îran xurt dibe. Ev muadele, ev denge emrê wê 300 sal e. 300 sal e. Di vir de Tirk gelek serxweş bûn, serxweşiya a serkeftinê ku ew wê ne tenê Sûrî, zêdî Sûrî wê têxin destê xwe. Heta bi Kurdistana Başûr. Mamosta anha tiştê gote got, bandora van tiştê gote gotî. Çi qasî ser rêveberiya xwe ser hebe. Gelo wê erênî bê ta kija re dê wê bandora wê Ji bo menfîetê gelê Sûrî erênî, ji bo menfîetê gelê Kurd wek Rojava perçak ji Kurdistana mezin. Erênî ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd li Bakurî Kurdistan 30 milyon Kurd zêdetir heye piştî 40 salî şerê çekdarî derbasî serdemeke çareserkirina siyasî û guhertinên demokratîk Tirkî dibe ew jî erênî ye. Yanî tesîra xwe erênî a rêveberiya xweser li ser tevayî perçeyê Kurdistanê dike û ji bo mesleha Sûriyek demokratîk û wekhev û pêkhat tê de pêşketî û her kes bigê mafê xwe erênî ye û ji bo wî Bakurî Kurdistanê jî pir erênî ye. Baweriya te de Kurd divê divê van nîr û kewdanê ku ku rewşa Rojhilata Navîn û herêm tê re derbas bê wê Kurd tê de bi ser kevin yan gereke bingih û bintarin hebin xwe bispêrinê da ku serkeftina Kurda pê re hebe. Yek tecrûbeya 13 sala a rêveberiya xweser got nigê me me li ser cihê xwe girtiye, rehê me damarê me kwîr bûne di erdê de, kedek mezin hatiye kirin li hember hember mesleha Sûriya giştî, Sûriya giştî a nenavendî a demokratîk a heme piralî, heme ma heme pêkhatî mafê wan tê de be, rêveberiya xweser modela herî pêşketî ye, pişta gişa ye, nimûna a herî pêşketî ye. Hêviya gişayê. Taybet piştî ev hêzê tundrew êgo hêzê zulhêz ê dinyê ew anîn ser kursiyê ser îda rêveberiya Şamê van şeş meha de heft mehan de îthbat bû serê 100% got nikare Sûrî bi rêve bibe. Hemû pêkhatî, hemû hêzê lîberal ê demokratîk ê pêşketî ê pêşverû bi van re jiyan nabe. Diyanatên din, olê din, mezhebê din, netewê din wan re jiyan nabe. Ev van van pêkhatiya û netewa û mezheba û diyanata û netewa û demokrat insanê demokrat û pêşketî ev giş ev ev teva Sûrî hêviya xwe di rêveberiya xweser dibînin. Zêdetir Yani bibêjin wek rêveberiya xweser bûye nimûneyek herî û hêvî û hêvî ji bo gelê cê hêviyê ji bo pêşerojeke Sûrî piralî demokratîk. Belê mamosta. Mamosta Kurdiyar nizanim heke tu bixwazî bersivek divê bersivê tu jî biaxivê lê pirsam ew ew rûdêm ew melabihê teswiyekê helek çareserîkê lê bi şêwazekî pratîkî de wê hebe yan peyda dibin ya xuya dibe yan jî ev rewş wê wisa bimînê sar. Belê ji xwe destpêkê de ez ê wek ne got lê vedigerînim bes weke xuyanîkirinkê bidim ji bo rêveberiya xweser. Rast e yanî di rêveberiya xweser nimûneya herî guncaw e di Sûriyê de. Rêveberiya xweser ji hemû pêkhateyan de têye pejirandin. Lê em ji bîr nekin di aliyê siyaseta a navdewletî û herêmî de, di aliyê exlaqî de, di aliyê weke dibêje wijdanî de ti qîmetê van tişta tune ye. Yanî ti jî weke buhaya wê li cem van hêza tune ye li ba Amerîka û ba van dewletên ku berjewendiyê xwe û projeyên ê bazirganî deverê dimeşîne. Em zanin îro hevrakişandineke bazirganî li ser Rojhilata Navîn gişî heye. Ew xetên bazirganiyê. Ji ber wilo me dît çawa Trump dest ew xist destê Ehmed Şer'e de ku weke serokê terorîstan têye diyarkirin jî û 10 milyon serî dixwestin. Di eynî demê de jî em bînin nûnerê Amerîka Tom Barrack çawa ji Qesedê re dibêje divê tu berê xwe bidî Şamê û tu xwe daxîne jî. Ji ber wilo dibêjin tiştê ku rêveberiya xwe Li gor awazên desthilata Şamê lê dikin. Belê li gor awazên Şamê û Tirkiyê hewdê jê dimeşe. Ji xwe ana mamoste bi rastî jî ana te xaleke pir giring got. Ev nebû sedemek ji wa sedema ku Ehmedî Şer ew çekdarê xwe berê xwe dane Swêdê û bi dest qirkirinê kirin. Belê ev aya dî girêdayî bersiva belkî serî mezin bû bi filan kesî. Destpêkê jî belkî me behs kir. Di plana wan de çi heye dîsa ji me got ji bo Sûriyeke bêjin Sûriye gihiştiye asta go yekbûna wê çênabe ji ber wilo me got xeleka a qels elewî bûn ji ber parastina wan tune bû. Piştî elewiyan berê xwe dan Dirziyan lê armanca sereke wek Ehmed Şerih rêveberiya xweser e. Lê armanca Amerîka van dewleta ji hevxistina Sûriyê ye. Yanî Sûriye yekgirtî nema dimîne, ew hikûmetê navendî namîne. Ji ber wilo ji bo rêveberiya xweser nimûneya herî xurt e, lê pêwist e di aliyê hundirîn de bi rastî gelekî hevgirtin hebe û di asta Kurdistanê de jî têkiliyên wan pir xurt hebin. Ji bo pirsa we jî ji bo çareseriyê. Bi rastî piştî 14 salan ji şerê navxweyî di Sûriyê de û ewqa krîz û bobelat hatin serê Sûriyê, di tiştekî xwezayî divê danûstendin çêbibin, got weke teswiyak çêbibe, Sûriye têkeve aramiyê de. Lê mixabin heta roja îro ev şanena xuya nakin. Tiştê xuya dibe krîzê bi rê ve dibin ne çareser dikin. Em dibînin hêzê. Bibêjin ana ev astengî û ev derziya di rewşa Sûriyê de bêhtir wê kûrtir bibe. Belê ana wilo diyar dibe. Yanî çima yê kurtir bibe jî bi rastî hîna ew nexşeya dawî ya Rojhilata Navîn diyar nebûye. Îro em binin di Rojhilata Navîn de ji Sûdanê bigire heta weke li aliyê Efrîqya, ji aliyê Yemenê, ji aliyê dewletên derdora me tev de jî hatiye wêrankirin. Îro li ser Libnanê planên têne meşandin. Îsraîl bi taybet piştî heftê Oktoberê gozê rûyê Rojhilata Navîn biguherînin. Hîna navbera wê Îran bi dawî nebûye. Navbera wê û Hizbullah bi dawî nebûye. Hîna sûdê dixwazin ji hêzên cîhadî weke Ehmed Şerh weke vana sûdê bigirin. Ji ber wilo ev çareseriya di Sûriye de tim dereng dixînin. Dereng dixînin krîza derdixînin. Mamoste ana bi rastî ana te tiştek anî bira. Anha xuyeya gor ana gor got şova dike lihevkirina bi hêza Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser re xuyeya çareseriya dawî a Sûriyê ye. Xuya ye ku ev milmelane dema ku wisa bê tê wê wateyê ku wê lihevkirin jî bi hêza Sûriya Demokratîk jî neyê kirin û bi Rêveberiya Xweser jî. Belê heta roja îro tiştê asteng pêşiya van tişta çi dîne bi rastî nebawerî heye. Nebawerî navbera pêkhateyê Sûriyê de hatiye avakirin. Yek pêkhate Sûriyê de baweriyayî bi hikûmeta Ehmed Şereh nayê. Yanî hûn dî ser ekranê televîzyona çawa îhana mirova dikin, çawa serjêkirinê dikin, çawa dibêje em ê Qudsê jî rêzgar bikin û her wiha jî tu pêkhateyan napejirînin. Ji ber wilo danûstendên ku têne kirin heta roja îro ji nebaweriyê nagê encamekê. Bawerî tune ye. Ya din hêzên navdewletî û herêmî hîna destê wan dirêj e daxa Sûriyê de. Yanî dema peymana dehê Adarê di navbera rêzdar Mezlûm Ebdî, Fermandarê HSD û navbera Ehmed Şereh hat îmzekirin heta roja îro çima pêk nayê? Ji ber bi rastî hikûmeta Şereh him ne xwedî biryar e, girêdaya mezin girêdana wî bi Tirkiyeyê re ye, dalê îdeolojî de û dalê projeya weke Tirkiye dixwaze Osmaniya nûjen deverê ava bike. Mamoste babo bibore. Ha ana to berrak. Bu armanca hî armanca ji vê yekê çi bû dema ku Got qesidê pêngavna giran û xoloxavî davêjê û armanc jê ye ku got tevlî lihevkirinê nebe û ew lihevkirina dihê adarê pêk neyînê. Armanc jê çi bû nexwe? Bi rastî dema Barak daxuyanî dan weke bê ser qesedê û ser no qesed weke bê ji derengiyê dixe gelek kesa şîrove kirin got ev ya ne siyaseta Amerîka temsîl dike. Her wiha jî weke dibêje evaya hatiye weke piştgiriya kesên Selevî û Tirkiye wan digire. Lê bi rastiya wê jî ne ku ew temsîla siyaseta Amerîka nake, ew temsîla resen ya siyaseta Amerîka dike. Ji ber Amerîka me got Amerîka çi dike tim weke dibêje krîza bi rê ve dibe. Ne got çareser dike. Ji bo ku çareser kiribana Thomas Barrack dikare çareseriyan weke bêje peyda bike û rê xuya ye. Yanî dema mafê pêkhateyan bigihê wan, dema Sûriyeke li navendî ava bibe, dema hêzên demokratîk bên Sûriyê ve aramî were. Lê dema hêzê tundraw bên nayê. Berjewendiyê wan hene di nava van dewleta de. Ji ber wilo çima me got ew dixwazin tiştê wezîfî ava bikin. Tirkiye îro roleke wezîfî radibe ji bo Amerîka. Lê hikûmeta Şerh ji bo Îsraîl û Amerîka radibe. Her kes bi roleke wezîfî radibe di herêmê de ji bo xizmeta van aliyan de. Lê aliyên hene weke Thomas Barrack jî zihniyeta nêzîkî Trump e bazerganî ye. Di aliyê dewletên Kendavê weke Siûdî, Qeter, Tirkiye weke dibêjin gelek berjewendî wan ê aborî jî hene. Lê di asta giştî de siyaseta Amerîka di vê demê de ew e ku Sûriye Him di aramiyê de be û him jî tevlevî tê de hebe. Her wiha jî wan nakokiyan tînin ba hev. Yanî hûn bala xwe bidenê Bakur Rojhilatê Sûriye sîstemeke demokratîk, hemû pêkhate, sîstemeke pêşketî dalê hişmendiyê de û sîstemeke li Şamê paşketî beriya 1400 salî serê mirova jê dike bê wer li hevdû rû li hevdû bikin. Bi xwe zanin ku li hevkirin çênabe. Di vê demê de. Xuya ye ew wisa dirêjkirina dirêjkirina da ku ew bi xwe bigihin wê baweriyê ku lihevkirin wisa bi vê hesaniyê çênabe. Mamoste Kaw em ê ên ser tewra me a duyem ser parçebûna û derziya ku di nava hêza siyasî Kurdî de ji xwe hewldanên hatin kirin bi aliyê Amerîka û Fransayê û ji xwe kongrekî netewî Kurdî çêbû. Li bajarê Qamişlo û bi yek pelê derketin ji bo mafê gelê Kurd û ji bo ku çareserkirina pirsgirêka Sûriyê bi tevayî mirov dikarê wisa çawa binirxînê va hewldan û helwestên û bizavên Amerîka Fransayê bo yekgirtina Kurdan. Gelo wê wê Amerîka û Fransa piştgiriya Kurda bikin ta dawî yan jî ew bi xwe berjewendiyên xwe dimeşînin? Ez geşbînim li hevkirin a hêzê Kurdî ne tenê li Rojavayê Kurdistan. Zêdetirî wê Rojavayê Kurdistan bi hilweşîna rejîma Be'es pêşketinên gelek ecele, gelek zû lezgîn lezgîn û piralî bi xwe re anî. Yek jê Kurdê her çar perça kirin yek. Di do hilweşîna rejîma Be'es kevirekî mezin li kelem bû li pêşiya mafê gelê Kurd li Rojhilata Navîn û û anîna demokratiyê li Sûriyê. Hilweşîna vê rejîma netew netew û diktator rê vekir ku Kurdên ku ne bi rêvebiriya xwe ser de bin mecbûr bûn ku dîtin HTŞê û artêşa a girêdayî Tirka Kurda qebûl nakin, mafê Kurda qebûl nakin û û zihniyet ew dîktatoriya rejîma a netewi û evaya jî rejîma a dînî cîhadîstî yê ew jî şiklekî dîktatorî xwe tenê qebûl dikin, kesekî din qebûl nakin. Ev rê vekir ku Kurdê ne li hev li hev bikin. Ê dûrî hev nêzîkî hev bin. Ev kongra Kurdî Qamişlo çêbû bi ser van pêşketina û van guhertinên mezin ê mezin hevdû girtin. Ne tenê êca êdî Kurdê Rojava bûn yek yan jî Rêveberiya Xweser û ENKSê bûn yek çend partiyê din na zêdetirî vêya piştgiriyek xurt a Herêma Kurdistanê hebû kek Mesûd Berzanî, Nêçîrvan Berzanî û hêzê Kurdî li Bakurê Kurdistan ji parlamento bigir, ji partiya Dem Partî, ji partiyê dîtir, ji hêzê civaka sivîl, ji rewşenbîra ev tev tevlî serdemê bûn û Kurdê Rojhilat û Kurdê diyaspora ê derve Kurdê dinyê gişê hatin Qamişlo kom bûn û gişa got mafê Kurda ev û em bi yek tewriyê min nêzîkî Şamê bir. Em geşbînin go şanda Kurdî. Di baweriya te de berdewamî wê hebe ji aliyê piştgiriya Amerîka û Fransa. Federalîzma hundirê Sûrî li ser rejîmek nenavendî demokratîk mafê Kurda destûrê de Kurd giş pişta vênan Kurdê dinyê gişî ez geşbînim. Mamoste Kurdiyar bi rastî anha xalekî pir pir giring e û tanha jî giring e şer ser çêdibe û wisa carna jî mirov dibê belkî Wisa hê Kurd bi xwe negihane wisa projeyek xuya û zelal ku gora ji newê pelkê û berê xwe bidin Şamê. Ser pirsa federalîzmê û ne navendî. Navendiyê ji xwe ne navendî dibê gelek rengê wê û şêwazê hene. Navenda rêvebertî, navenda cografî, siyasî heye, demokratî heye û federalîzm heye. Di baweriya te de aniha Anha helwesta Kurdan, Partiyê Kurda bi giştî helwesta wan bizava wan ji bo federalîzmê ye, ji bo nenavendiyê, navendiya çi rengî, çima wisa projeyek sergihayî derbasî yan bêjin pêşî ew deynê ser masa gengeşê bi hikûmeta Sûriyê ger ku paşeroj de yan musteqbel de jî. Belê, bi rastî eger ji bo weke em bêjin projeya Kurda ji bo çareserkirina doza Kurdî di Sûriyê de. Di serî de divê me re zanibe rewşa Rojavayê Kurdistan çi ye, cudahiya Rojavayê Kurdistan ji deverê din yên Kurdistanê. Mînaka em bêjin di Başûrê Kurdistanê federalî hate avakirin. Lê rewşa Rojavayê Kurdistan ne mîna rewşa Başûrê Kurdistanê ye. Çikî ji aliyê min? Ji aliyê de hem ji aliyê cografî de hem girêdana cografî em dibîn Başûrê Kurdistanê herêmeke Kurdî hevdûgirtî ye. Di Rojavayê Kurdistanê dibînî herêmê Kurdî ji hev cuda dibin. Di aliyê demografî de wek em bêjin di Başûrê Kurdistanê de Kurd hemî li dora hev in, çend parêzgehan de hevdû digirin. Di Rojavayê Kurdistanê de di aliyê demografî de gelek guhertin hatine kirin. Em bîn herêmê Kurdî hene, herêmê Erebî hene, miletê Kurd û Ereb di nav hev de ye. Û Rojavayê Kurdistan jî di aliyê perçekirinê de em dîn dever bi dever hatiye tevlêkirina li Sûriyê. Ji ber wilo dema mere doza tiştekê bike siyaset dibêje çi ye hunera karînan e, tiştê mere kare pêk bîne ne tiştê hêviyan e. Bi rastî ji ber wilo gelek bandor kete. Tiştekî wisa jîwarî be, waqiî be mirov. Waqiî be. Ez vir dixwazim mînakê bêjim. Rêzdar Abdullah Ocalan berxwedêrê îro ku di zindana Îmraliyê de dema ku lêkolîna li ser doza Kurdî dike û di encamê de digihêje ku dibêje em netewa demokratîk ya jî konfederalîzma demokratîk ava bikin. Gelek rexne hatin gote tevgera azadiyê ewqa şehîd, ewqa xwîn daye dawî. jî dibêje ez Kurdistanê naxwazim. Ji xwe tiştekî veya ji rastiyê tune ne ku Kurdistan naxwaze lê Kurdistaneke bi çi şêweyî dixwaze. Yanî ji ber çima? Ji ber xwendina weke şîrovekirina rewşa cîhanê, siyaseta navdewletî, rewşa em tê de çareseriya herî guncaw dibêje ev e. Sîstema a dewlet netew hatiye derbaskirin. Di Rojavayê Kurdistanê de jî me dît gelek aliyan di demê li dest de dema weke dibêje Kongra Kurdî çêbû gotin em ji federaliyê kêmtir naxwazin an jî em wek geleka dewsa serxwebûnê jî kir. Yanî ji ber îro tişt nî weke bêje atifî. Lê di nerîna min de di aliyê Sûriye de federalî mumkin e. Ne got ne mumkin e. Ne weke Tom Barak dibêje ji bo razîkirina Tirkiyê an jî Ehmed Şerah hemû milet dikarin demokrasiyê jiyan bikin, dikarin sîstemeke baş ava bikin eger hêzên navneteweyî û kesên paşketî ji vî welatî derkevin karin ava bikin. Û navbera wek dibêje ne navendiyê de got weke xweseriya demokratîk jî doz dike. Bi rastî cudahiya her du projeyan jî heye. Lê Musa bi rastî jî aha bû ber ana gelek cara em li van nûnerê nûnerê Kurdî li çend kesayetên siyasî em guhdar dikin. Hin ji wan dibêjin dibê federalî, hinek ji wan dibê nenavendiya rêvebertî belkî lê berfirehtir bê, hinek dibê nenavendiya cografî, hinek dibê nenavendiya siyasî. Bo çi Kurd nagihne projeyeke wisa sergehayî ev sedema ev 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 weke dibêjê neyeksaniya di navbera wan de ji ber ku jiwariya rojhilata Rojavayê Kurdistanê jî bi xwe têkil e yanî weke dibêjê ew xelta weke te gotî heye. Belê bi rastî ji gelek sedeman tê. Sedemek jê nexwendina rast weke ji rewşa Kurdistana Rojavayê wek ji Rojavayê Kurdistanê ji gel hin gelek aliyên partiyê siyasî de ew xwendina kûr û demdirêj tune ye. Yanî ka çareserî di Sûriyê de çi ye? Ya din jî ji ber nehevgirtina partiyan gelek helwest derdikevin dema bêje partiya PYD xweseriya demokratîk dixwaze, partiya din dibêje ez serxwebûnê dixwazim, partiya din dibêje ez federaliyê dixwazim. Yanî weke cudakariyê em ji hev cuda ne. Lê baweriya min de piştî lidarketina kongra a kurdî ku li dar ket û partiyên kurdî hatin ba hev ana projeyeke weke diyar heye. Di dema dirin Şamê wê nîqaşê bikin. Em weke Rêzdar Mezlûm Ebdî jî diyar kir Kurd federaliyê dixwazin lê ev nehatiye weke dibêje eşkere no em federaliyê dixwazin dibêjim nenavendiyê dixwazin. Nenavendî gelek şêwaziyê heye. Federalî jî tê de heye, nenavendiya a îdarî tê de heye, a coğrafî tê de heye. Ev di dan û stendina divê diyar be. Gelek akademî hene dibêjin dibê federalîzm hukmen lamerkezî ye yani nenavendî ye. Lê nenavendî nabê federalît. Belê cudahiya wê pir heye mamoste. Yanî çi cudahiya wê heye? Ana em dibêjin nenavendiya îdarî, rêvebirinê de. Di wir de dîsa jî metirsiya wê heye. Metirsiya wê çi ye? Ku hikûmeta navendî dîsa jî ew erkên vê devera ku dibêjin xweserî ku wê heye kare lawaz bike. Kare dîsa jî perçebûnê têxeye, mafê wê nedêye. Yanî navendbûn dîsa jî heye. Di federaliyê de ew sîstem têye parvekirin. Yanî biryar têne parvekirin navbera Şamê û navbera deverê me de. Lê metirsiya her du projeyan jî heye. Di nerîna min de tiştê ku îro Kurd dixwazin di navbera her du projeya de ye. Ne federalî ye û ne jî ew nenavendiya îdarî ye. Navbera wê wê di her du ka de em bêjin şibih federalî ye an jî şibih nenavendî têye meşandin. Di wir de çi heye? Him ji bo perçebûn çênebe, Hem jî ji bo nakokî çênebin. Ji ber em dizanin weke me got miletê Sûriyê me got di nav hev de ye, dalê aborî de zehmetî hene, hêzên navneteweyî hene. Ya din jî dalê federalê de wele ne navendiyê de be roleke mezin ya hêzên navnetewî herêmî jî heye. Heta roja îro dewleta Tirkiyê tevî ketiye projeya aştiyê û civaka demokratîk û dixwaze doza kurdî çareser bike lê heta na weke xaleke sor ku Kurd Rojavayê Kurdistanê de ti statoyê negirin. Ji ber wilo gelek Weke dem jê re teye xwestin û helwestên navneteweyî çawa were guhertin. Bila mamosta ez ê careke dî ana te pirseke bi rastî te anî bala min pirsek pir giring e lê ez herim cem mamosta Kawa ji bo min gelekî ser mamosta Kawa rola Tirkan. Wekî em dizanin beriya salekê berî hereftina desthilatdariya Beşar Esed rojana gefên dewleta Tirk li ser seranserî Rojavayê û Bakur Rojhilatê Kur Bakur Rojhilatê Sûrî çêdibû. Lê anha roja ê siyaseta Tirkan wek dewletek dagirkir Rojavayê Kurdistanê ser Êkaniyê û Girêspî û Efrîn wisa dimînê hê ew welatê ku gefê wên berdewam in li ser Kurdan yan projeya aştiyê li Bakurê Kurdistanê bandora xwe kiriye lê tenê dimînê wek gef li ser Kurdan. Bi taybet jî piştî ku danûsandin navbera hêzê Sûriya Demokratîk bi seroketiya Jeneral Mezlûm Ebdê û serokê Şamê ê demkî Ehmed Şera. Tamam. Dewleta Sûrî herifî mixabin bi hilweşandina rejîmekê. Li welatê xelkê hikûmet dikevin di demek kin de koalîsyon çêdibin, hilbijartin çêdibin, partî programa dadixin, di cî de hikûmetek di çêdibe. Rejîmên siyasî dikevin li welatna lê dewleta wan naherife. Dewlet bikeve şikleke biherife, rejîmek siyasî biherife şikleke, hikûmetek bikeve yek dibe şîna wê şiklekî hesan û normal. Ji ber ku Be'es gelekî bi civaka Sûrî lîst û ji ber ku tesîra wê nî selbî a dîktatoriyetê, a hukmê ferd, a rengek tenê, netewek tenê, alek tenê 62 sala dirêj kir, civak ji hev xist. Di aliyê wî binyê wî de, bingehîn de. Di aliyê yani heta psîkolojiya insana. Rast. Bi hilweşandina vê rejîmê Sûrî wê bi hilweş. Sûrî ê ku pişta wê girtibûn Rûsya bû, Hizbê Şîî bûn, Îran bû. Evana giş zîîf bûn herî rejîm hilweşiya. Belê. Dewleta Sûrî ber perçebûnê dire diçe. Dewleta Tirkî xwe amade dibîne û hazir û şer'iyetê jî dide xwe gelek sedema ku ew Sûrî têxe destê xwe de. Belê. Lê lê hêzên ji Tirkî mestir hene. Hêzên ji Tirkî mestir hene. Li herêma Nikarê xetê sor derbas. Nikar derbas ke. Li Rojhilata Navîn di hêz hebûn. 500 sal denga Rojhilata Navîn ser wan bû. Yek Împaratoriya Osmanî bû, yek Împaratoriya Farisî, Safewî, Îranî bûn. Yek zîîf dibe, yek xurt dibe. Yek zîîf dibe, yek xurt dibe. 500 sal wilo dewam bûye heya ana. Van salê dawî dewleta Îsraîl li ser coğrafyek biçûk, li ser miletekî hindik, çemberkirî Ereba û alema Erebî û Müslümana hêdî hêdî hêza wê xurt dibe. Hêza wê gava xurt dibe, hêza sermayedariya a cîhanî xurt dibe, a Ewropa a Amerîka xurt dibe. Himber Sîn û himber Rûsa. Fe ji bo wî wilo Îran ana zîîf bû, Tirkî kêfxweş dibe dibe Rojhilata Navîn ji mir ma Sûrî yek jê gepa minî ewil a pêşiyê. Himber firebûna dagîrkirina Tirkî, nüfûzê Tirkî, mesleha Tirkî, siyaseta Tirkî, Osmaniyan û dewleta Tirkî, İsraîl, Yehûdî û li pişt wan Ewropa, Amerîka û alema Xristiyan, alema Xristiyan li pişt proja Yehûdiyayê himber a Tirka. Ala Tirkî wilo dibêjê lê di hinavê xwe de ji metirsî heye. Dibê çi? Hinavê wê dibê çi? Hinavê wê dibê çi? Hundirê wê çi ye? Aqlê batin yê dewleta Tirkî çi ye? Yek dibêje erê ez kêfxweş bûm Îran zîîf bû ez ê valabûnê dagirim. Lê a didiwa İsraîl kert ji destê xwe hêlda. Wilo nerîk İsraîl tenê bê Tirk hesabê wê nakin. Lê gava Amerîka û Ewropa û Yehûdiyê dinyê û Xristiyanê dinyê û heta bi Rûsa û heta bi Rûsa gişa ku em pişta İsraîl in. Fecbûyî wilo Sûrî nema tenê ji Tirkî re. Nema Tirkî tenê re bixwe. Bi şirîkê xwe Qetar û Mamosta Erhan ana ana bi rastî gelek cara li ser rûpelên toreya civakî û gelek heta jî şirovekarê siyasî jî vê gotinê dibêjin dibê dibê ji ber ku ana ji ber ev tiştê dekotî ji ber ku Tirk ti rêdana xwe mecala xwe nedît wê li Kurda vegerê û ji ber ku Kurd bi xwe jî danûstandinê wa bi Şamê re ne ne gihiştiya çareserîkê xuya ye wê Kurd jî li Tirka vegerin û Tirk jî li Kurda vegerin ji bo ew mîsaqa milî ew belgedane milî. Mîsaqa ez ê bêm ser vê ya. Ne. Di hilweşandina Împaratoriya Osmanî de dijminê dewleta Osmanî ber bi çavên Rûsyayê, Fransayê, Brîtanyayê, Almanyayê, Îngilterayê, Îtalyayê. Dewleta Tirkî erdê dagîr kiribû, miletê bin destê wê tev derketin Anadol jêr ma, Anadolya jêr ma û Rojavayê Tirkî jêr ma. Şerê li hundirê dewleta Tirkî de ji bo yî ku xîlafeta Iqtaiyetê, xîlafeta Osmanî hilweşî hember wêna hêzin hêzin netew. Sermayedar di Tirkî çê bibû hîfazê ser naveroka Anadolê û Tirkiye bike ev a Kemalîzm bû. Van çi kir? Vana dîk Yunan dijminê wan û şerê Yunan dikin. İzmîr a Yunan bû. Tirka şerê nav lê kir şerê serxwebûnê û rêzgariyê. Yani salên 1917 heta 1923 dijî Yunan, dijî Qubris, dijî Makedonya, dijî Sirbistan, dijî Rûsa, dijî Ermenya, dijî Elbî Albanya, dijî Kosovo Makedonya. Evana tev alema Xristiyan e. Çi kir? Hacetî Kurda bû. Xwe nêzîkî Kurda kir û hat eba Misilmantiyê xwe kir Ataturk û hevalê xwe û bi Şêx Seîd rû bi ê dir rû bi ê dir rû bi ê dir merheba da. Destê xwe xist destê wan de got em ê tifaqa Kurd û Tirka çêkin a dîrokî ji bo wî got Tirkî li ber yani hilweşandina dawî nemîne bo Anadol bimîne û ji bo ku Kurd û Tirk karibin parastina bermayê Tirkî mayê ê Osmaniya. Di mu'temerê Erzurumê de û a Sîwasê de Kurd û Tirk tev nûnerê wan di meclisa Tirkî mezin de hebûn û got Kurd û Tirk biran e ka destê xwe têxin destê hev de himber împeryalîzmê şer bikin. Brîtanya bû, Îngiltere bû, Fransa bû, Rûsya bû, Yunan bû. Kurd hatin xapandin bi têkiliya dîrokî û bi dilê xwe nî pak û biratiya Kurd û Tirk destê xwe xistin destê Tirka de heta Tirkî 6 7 8 sala şerê rêzgariya û serxwebûna xwe pêk anî, dijminê xwe xilas kir. Ermenî tune kirin, Yunan tune kir, Trakya stand, Edirne stand, İzmir stand, Rojavayî Tirkiya rêzgar kir, êdî dûr berê xwe da Kurda û ja çi kir ji Kurda, çi got Kurda, got tevgerê Kurdî dînî ne, paşverû ne, rej'î ne, Şêx Seîd û dixwazin Tirkî vegerin 500 sal qurûnê wista. Ji bo wî roj serhildanê me têk birin şerê me Kurd. Ana, ana dîsa piştî eva berî 100 salî bû. Berî Lûzanê bû, berî Komara Tirkî ava bi 23 de. Dijminê ev car diyê bû dubare bê. Dijminê xwe bi destê me tune kirin. Û bû bi hacetî me. Ana wê dubare. Ana dîsa jî piştî 100 salî du tişt hene. Yek bi hacetê Kurda dixwaze Kurda bixapîne. Yek. Du Dewletê Fransa, Brîtanya û muhendisê siyaseta navnetewî Brîtanya ye. Fransa jî destekekî wê ye, Amerîka qeweta wê yê eskerî pêk tîne û ew plan dike Brîtanya. Dibe sayekê zibîko nema. Mef'ûlê wê, esera wê û hebûna wê, tinebûna wê nema. Rojhilata Navînê ber guhertinek mezin dihere. 15 sal jê kar tê kirin. Bû 23 Lozan jî bê mane dibe. Fe Kurdê Başûr bûne federalîzm. Qanûnî şer'î 2003 50 de. Kurd van 13 salat xwe isbat kirin û tiştê gol Sûrî çê dibin, Sûrî ber federalîzmê dibe. Kurdê Rojavayî gihan federalîzmê, ê Başûrî federalîzmê, orta wan xweş bûye. Kurdê Rojhilat jî piştgiriyê din wan, Kurdê diaspora jî 5 milyon piştgiriya wan digirin. Mal Bakur piştî 40 salî şerê çekdarî dewleta Tirkî dît û his kir got Îran û ber ketinê yê împaratoriya ser Rojhilata Navîn dora Tirka ye. Dor dewleta a Tirkiye. Wê destê kê evaya bibe? Bi destê İsrail, pişwan Amerîka û Ewropa. Belê. Û kî hêzê 50 60 milyon sal erdê heye û nigê xwe girtiye û dînamîk e û û rêxistinkirî ye. Kurd in. Kurdê Bakur, Kurdê Rojava, Kurdê Başûr, Kurdê Başûr Rojhilat jî pişta wan bigirin. Kurd hêza dînamîkiya guhertin û veguhertina Rojhilata Navîn e. Kurd bibin xwedî statuyo, statuka a berbiçav û wan nasnama wan vê çê û naskirî bin. Dewleta Tirkî li halê xwe dihilweşîne. Ne ne tenê û Kurd heqê xwe bixwazin. Yunanî, Romî, Ermenî, Şerkesî, Ereb, ê din ê din Elewî. Mane ji xwe ji ber vê ji vê tirse. Mane ji xwe ji ber vê gelek dibêjin dibê Tirk ne tenê ji bo Kurda dibê ku demokratiyê dil Tirkiyê çêbê û Kurd bikin xwedî mafê xwe û pêkhateyên dî bikin mafê xwe wê Tirkiye xerab bê ji ber ku Tirk tê de kêm in. Ya li ser vê mamosta em ji bo her cem ya ser gotan tenê milî mîsaqa milî belga milî li ser vêya dewleta Tirkî ana dixwaze çi bike? Belê. Yek yani cediyet û necediyeta wê proja aştiyane a bi Kurda re, a bi serokatiyê re, a bi dem partiyê re, a bi hilweşandina kongra PKK a duwazdemîn de cedî necedî, samîmî ne samîmiyê ana wê isbat bibe. Heger dewleta Tirkî mafê gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê bide û guhertina demokratîk çê bibe û destûrî û komîta berleman û her serî û girtiyê me û şert û şurût ê nêta paqij şeş meha de her serî hingî hingî çi çê dibe? Kurdê Başûr û Kurdê Rojava bi federalîzma xwe. Amade ne bi cismê xwe, bi federalîzma xwe, bi statûka xwe amade ne bi têkiliyê bi dewleta Tirkî re yê li ser wekheviyê û demokratbûnê û federalîzmê têkiliyê xurt çêkin ser asta navnetewî. Û hêzên paşketî û cîhadîst û terorîst û paşverû ew ê bimînin Sehrastanê û Berristanê û Çolê. Û ev miletê dîtir wek Elewî, wek Dirzî, hêzê demokratîk wê bi federasyona xwe bi piştgiriya Rûsya wê xwe bicî bikin û ê quble cinûb başûrî Sûrî bi hêzê Îsraîl wê xwe bicî bikin û ê me Fransî hene, Îngilîzî hene û Amerîkî hene û gelê me bi bawer bi hêza xwe nîzatî û dewleta Tirkî ser wekheviyê bi me re destê xwe bide em aştiyê re amade ne. Bes me tune bikin ha. Belê mamosta bi rastî bibore mamosta Kurdiya dem bi rastî gelekî me re hindik ma lê em ê li dawiya gotina mamosta em ê heme ji wir Dema ku ana Rûs di bin sîwana Rûsan de Elewî cihkê xwe bigirin û Swêda ji xwe ji bin sîwana Îsraîlê de wê rewşa Kurda, şiwariya Kurda, mewqeyê Kurda wê ji vê yekê çi bî. Rast Amerîka, Fransa dê piştgiriya Kurda bikin ta dawî yan jî wê wek xapandinekê çêbê ji bo Kurda dehf bidin bi aliyê Tirkiyê de ku mîsaqa milî tê. Belê bi rastî ji bo mîsaqa milî weke Tirkiye behs dike ti carî pêk nayê. Çima em dibêjin pêk nayê? Ji ber di weke me got projeya di Rojhilata Navîn de ji hevxistina dewleta ye. Wê çawa dîsa jî weke bêjin Tirkiye împaratoriya xwe vegerîne di bin navê mîsaqa milî de. Belkî bi rengekî bi şêwazekî. Bi rengekî şêwazekî çawa tê kirin? Eger Tirkiye bi rastî jî projeya weke banga Rêzdar Abdullah Ocalan ya banga aştî û civaka demokratîk pêk bîne, heta ana Tirkiye gavên ku davêjin ne gavê bingehîn in. Yanî gavên weke dibêje ez gavê aştiyê davêjim lê hîn ê bingehîn pêk neaniye. Ji ber wilo Tirkiye dema piştî Îsraîl derket weke serkêşê Rojhilata Navîn, Tirkiye ket wê bawerê de taybet piştî heftê Oktoberê got dever têye guhertin. Dema dever têye guhertin Tirkiye bêpar jê namîne. Tirkiye ber bi perçebûnê ve ye. Erê dewletek NATO ye ji ber wilo weke Îran gava bê şkenandin divê Tirkiye jî bê şkenandin. Îsraîl qebûl nake. Ez bi lez hepkî diaxivim ji bo dema te. Tirkiye, Îsraîl ti carî rê nade ku kes serkêşiya Rojhilata Navîn bike ji wê pê ve. Ew nûnerê Amerîka, Brîtanya nûnerê kapîtalîzm di deverê de ye. Ji ber wilo ev mîsaqa me lê Tirkiye dixwest bi aliyê leşkerî de pêk bîne. Dema dagirkirina Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî, êrîşên li ser Başûrê Kurdistanê tev de jî bi ser neketin. Piştî derketina Îsraîl li pêş, Dizane eger destê xwe bidin Kurda Tirkiye ber bi çûnê ye. Ji ber wilo ev weke dibêje em ê terorê bi dawî bikin. Lê Rêzdar Abdullah Ocalan got banga aştî û civaka demokratîk û weke ser pelekî spî îmze nekiriye em vê jî diyar bikin. Muzakere ne. Rewşa Kurd, rewşa Mufawada. Rewşa Kurda li ku ye? Rewşa Kurda ez vê jî wek bi kurtasî bêjim. Sed salî Kurda tekoşîn dane meşandin, kesî hêzê navneteweyî behsa Kurda nekiriye. Ji ber sed salî Lozan hat îmzekirin divê Kurd Bi karê wan î wezîfî tim dever ji hevdûketî be, nakokî hebin. Îro Kurd bûne amil tewazin, her sengî di deverê de. Yanî Kurd tune bin Rojhilata Navîn aramî tê de nayê. Ji ber wilo em dibêjin her çar perçeyên Kurdistanê çi sîstemên federalî be an rêveberê xweserî bin wê bên avakirin, Kurd dibin hêzên sereke di Rojhilata Navîn de. Piştgiriya Amerîka û Fransa ji Kurdan re berdewam e. Fransa dema dibêje bi min bawer bin ne ji bo Kurda ji bo dizane projeya wan bêyî Kurda di Rojhilata Navîn de nayê meşandin. Lê tenê belkî belkî ji bo bawerîke bi Kurdan jî çêbûye. Ji ber ku Fransa piştgiriya Başûrê Kurdistanê kir û rola Fransa gelekî hebû di di encûmena ewlekariya cîhanî de dema ku qedexkirina firokeyan li Başûrê Kurdistanê. Not û yekê. Belê not û yekê. Belê mamosta Kurdî bi rastî biborin dem ma jê xwar jî. Belê xala dawî ez dixwazim bêjim hêza sereke Kurd bi xwe ne. Yani yekitiya xwe xurt bikin, hêza xwe xurt bikin, dewletên navneteweyî wê piştgir bikin, hundirê xwe. Belê ji bo berjewendiyê xwe piştgiriya Kurdan. Hêviya me awa ku partiyên Kurda û rêveberiya xweser di hundirê xwe de bêhtirîn jî asta partidî derbas bikin. Belê. Lêkolîner mamosta Kurdiyar Dirê'î ez gelekî dilxweş im ku beşdarî vê xelekê bûyî. Belê bi rastî em ji kêfxweşî spas dikim. Mamosta û parêzer Kawa Fatmê gelek spas ji bo te jî mamosta. Spas ji bo dawet kirina we me vir û şîrova me gişa pîroz be. Belê temaşevanên televîzyona Rojava vî hewayê min gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din bimênin di xêr û xweşiyê de.